jiyan şopandina heqîqetê û di oxira vê heqîqetê de ji bo xwegîhandina vê rastiyê bi hezaran pakrewan dibin rêviyên Rêya Azad. Di vê rêya hewrê û hevalan da her simbilek dibe gurzek li ser şopa têkoşîna ku bê navber didome. Bi şopandina têkoşînê ve şopdar xweşik dibin, mezin dibin, dibine hêviya siberojên ku dil li bendê ne. Rêheval amara keça warê zeytûnan ji dengê şoreşa ku li tevahî cîhanê teng ve da bandor dibe û di sala 2013 da biryar dide ku tevlî nava Refên Azadiyê bibe. Rêheval amara bi çavên xwe yê zeytûnî ku ji axa Efrîna berxwedêr û xweşikbûyina xwe ya ku ji rengê gulên Efrîna bedev girtîva di nava şoreşê da dibe jineke xwebûyî ma ew azadî nebû ku wateya xwe gîhandina cewhera xwe bû. Navê min Amara Rojhilat, navê min ê Rast Bîrvan Hebeş, 2013 Efrînê tevlî bûm. Tevlîbîna min li ser esasekî ku ez tevlî bûm, vê êrişî tê ser gelê me got ez wan re bibim bersifir.
Di hemleya tunekirina çeteyên Daişê de rêheval Amara jî ji bo xilasiya gelê herêmê û mirovahiyê ji çeteyên Daişê di eniyên Bahûzê de ciyê xwe digire. Têkoşîna YPJ ku ji bo hemû mirovahiyê dibû, hêviya xilasiyê li Bahûzê ev hêvî mezintir bû. Serkeftin mezintir dibû, azadî êdî nêzîktir dibû. Her ku hêvî mezin dibû, berxwedan jî mezin dibû. Ji ber wê ye ku dema rêheval Amara jî ji bo azadiyê dibe pakrevana welatê xwe bi sedan şokdar, soza parastina şoreşê û xilasiya dagirkirinê didin.